Dem baş hevalên hêja, ez diyar im, hêvîdar im hûn baş bin. Gelo te ti cayî ji xwe pirs nekiriye çima her welatek ji xwe re pere çap nake ji bo ku deynên li ser xwe vegerîne, alîkariya hejaran bike û pirsgirêkên wek bêkarî çareser bike? Û çima ew welatên ku miletên wan ji nêza dimirin wek welatên cîhana sêyem pereyan çap nakin ji bo ku ew welat dewlemendtir bibin? Ka em li ser Sûrî û Rojavayê Kurdistanê biaxivin. Beriya şerê navxwe yê Sûriyê, milyonek lêreya Sûrî derdora 20,000 dolarî bû û di wê demê de mirov dikarîbû bi milyonê Sûrî xaniyekê saz bike. Lê îro roj milyonek lêreya Sûrî dike tenê derdora 285 dolarî. Ango mirov nikare bi milyonê Sûrî dîwarekê ava bike. Diyar, gelo sedem çi ye ku nirxê lêreya Sûrî ji 20,000 dolar gihiştiye 285 dolarî? Sedem enflasyon e ya ku mirov her tim di nûçeyan û aboriyê de dibihîze. Enflasyon buhabûna bi berdewamî ya kel û pelan e û ji ber vê yekê jî nirxê diravê xwemalî jî dadikeve ango bê nirx û qîmet dibe. Hela em niha li rêjeya enflasyonê ya sala du hezar û bîstan li hin dewletên cîhanê binerin. Mînak, li Almanya rêjeya enflasyonê pir nizm bû, 0.5 ji sedî bû. Li Tirkî û Bakurê Kurdistanê 11.94 ji sedî bû. Tevlî ku ev rêje bilind e lê milet jiyana xwe piçekî bi zehmetî derbas dike. Her wiha li Sûrî û Rojavayê Kurdistanê rêjeya enflasyonê di sala du hezar û bîstan li gor aborîna Steve Hanke 263.64 sedî bû. Di dema ku di sala du hezar û yazdehan de beriya şerê navxwe yê Sûriyê rêjeya enflasyonê tenê 7.13 sedî bû. Bi vê rêjeya pir bilind li Sûrî û Rojavayê Kurdistanê piraniya xelkê ketiye bin xêza hejariyê de. Her wiha di dîrokê de jî gelek mînak li ser rêjeyên bilind yên enflasyonê hene. Bo nimûne, beriya şerê cîhanî yê yekem di sala hezar û neh sed û çardan de her markek Almanî bi çar dolaran bû. Lê piştî şerê cîhanî yê yekem her dolarek bû bi çar trilyon mark. Û gelek çîrok wî çaxî li ser enflasyonê dihatin gotin. Yek ji wan çîrokan dibêjin, yekî Alman diçe qehwexaneyekê û du fincanên qehwê vedixwe. Xwediyê qehwexaneyê 14,000 mark ji mêrikê Alman dixwaze ji bo her du fincanan. Mêrikê Alman matmayî dimîne û dibêje, bi gomana min her du fincan tenê bi 10,000 mark in. Xwediyê qehwexaneyê bersiv dide û dibêje, fincana yekem bi 5,000 mark bû. Lê piştî demjimêrekê fincana duyem bû bi 9,000 mark. Ev tê wateya ku gava seqemgîrî yan jî istiqrar tune be, nirxê kel û pelan her tim tê guhertin. Mînakek din, piştî dorpêça Amerîkayê li ser Iraqê di sala hezar û neh sed û notî de û dagirkirina Iraqê ji hêla Amerîkayê di sala du hezar û sêyan de nirxê dînarê Iraqî daket û giha asta ku îdî milet nema pere dijimartin lê belê bi kîlowan didan. Diyar, tu dikarî enflasyonê bi awayekî din şirove bikî. Baş e. Mirov dikare bi hêsanî bibêje, enflasyon gava ku pere pirtir dibin yan jî têne çapkirin lê li hember berhem zêdetir nabin. Mînak, welatek biçûk ji sê kesan pêk tê, Kawa, Ciwan û Alan. Kawa lêrek pê re heye, Ciwan du lêre û Alan piçekî dewlemendtir e sê lêre pê re hene. Û bo nimûne berhemên vî welatî tenê şeş nan in. Heger ev miletê ji sê kesan pêk tê biryar da ku hemû pereyên xwe li ser her şeş nanan xerc bike. Wê her yek ji wan nanek bi lêreyek bikire. Rojek ji rojan şansê va her sê kesan xweş bû û amûra çapkirina pereyan dîtin. û pereyên xwe du qatan zêdetir kirin. Ango Kawa du lêre pê re çêbûn, Ciwan çar lêre û Alan şeş lêre pê re çêbûn. Tevlî ku perên wan zêdetir bû, lê wan nikarîbû ji xeynî şeş nanan bi dest bixin. Ji ber ku berhem her ew berhem ma, tenê şeş nan. Zêdekirina pereyan wan dewlemendtir nekir. Lê belê nên buhatir bû û bû du lêreyan. Em giyan dawiya xeleka xwe, hêvî dikin hûn me bişopînin û li çavkaniyê me binerin, bimînin di xweşiyê de.